hatine ferzkirin li ser civakan, jin û zarok mexdûrê şer yên ku li Sûrî jî tê meşandin. Îro gelên herêmên dagirkerî di şert û mercên pir giran de jiyan dikin. Bi sedhezaran mirov neçarî koçberiyê bûn, bi dehhezaran zarok dûrî dibistanê xwe man, jin bi temenên biçûk têne zewcandin, jin rastî tundî, revandin, tecawizê tên. Niha pir quşûnên zor û zehmet de, di bin hin şert û mercên zehmet de jin xwe bi rêxistin kir, jin xwe perwerde kir, jin xwe ava kir. Heta ku em gihîşte roja îro ku bi vî rengî kongreyên mezin em dikaribin li dar bixinin. Hevala berê vê di asta hemî kantona de jî konferansê xwe li dar xistin, em wana jî silav dikin. Sloganek dihat gotin ku Şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Lê keda jin, rêxistbûna jin ev slogan ne tenê slogan hişt, ne tenê di asta propagandekê ma. Ev tesbît kir ku rastî jî rêxistbûna jin, hêza jin, vîna jin bû bingeha şoreşa Rojava. Bi can, bi xwîn em te re ey şehîd. Jiyana yan ji bo azadiya têkoşîn dikin hêz, îlam û hêvî ne. Em soz didin ku em ji bo şoreşa vê ya me be em ê her tiştî bikin. Em ji bo kongreya wê serkeftinek mezin dixwazin. Hemû komîteyên Kongra Star de bi perspektîva hemû gazî şehîdên nemirin in, li gorî taybetmendiyên hevalên gazî di nava xebatê de bi cihkirina wan. ناقشنا بالأسس العامة بالبند 5 كنت رافعة عيني بس طولته بقترح إنه ينحط بالفصل العربية. Wan jî min xistemê ava kiriye. Ez dibêjim li gor yanî gor welat xwe daxistin, awan xwe daxistin ya hidekê dawid jî vî gorî ra. Li hemberî paşverûtiya civaka xwe, li hemberî paşverûtiya mêr ya ku li ser me tê ferzkirin, em ê her tim li ser kar bin. Wê soza me bi ku li hemberî kuştina her jinekê, li hemberî tecawiz û şîdeta li ser jina em ê xwedî helwest bin. Em li kî derê dibin bela bibin, bi nasnama xwe ya jinbûnê, bi nasnama xwe wekû Kongra Star li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyê em ê xwe rêxistin bikin. Dilgirtiyên azadiyê, xeta jina azad, soz.